Lê zîndana Xiwêran çi çêbû? Çawa 100 heta 200 DAIŞiyan karîn zîndaneke dûrpêçkirî bi 2500 çekdar yan jî şervan û endamên Hesedê û Asayîşê kontrol bike û ji destê wan derbixîtin? Piştî heftiyekê şer di navbera Hesedê herwiha çekdarên DAIŞê. Dîsa zîndar hate kontrolkirin. Lê ya heta niha jî maye Hesedê dibêjîtin 60 heta 90 çekdarên DAIŞî cudaxwaz in, şerker in, ew amade nînin xwe radest bikin. Di navberê de rojnameya Amerîkî dibêjîtin heta 200 çekdarên DAIŞî karîne ji zîndana Xiwêran birevin. Amar bi giştî ne diyar in ji ber ku di nava zîndanê de 3500 heta 5000 endam û serkirdeyên DAIŞî hebûne. Her çende Hesedê dibêjîtin me 3500 dîsa vegerandine jêr desthilat û kontrola xwe, rewş jî aram e. Lê ya heta niha cihê pirsyarê ye û bersiv nehatiye dan ji bo vê pirsê ew e, çima ev bûyer li Hesekê û li mezintirîn zîndana çekdarên DAIŞê endam û serkirdeyên wan çêbû? Ev planeke eqlîmî navdewletî bû, çi rola Kurdan hebûye, çima di vê demê de ev bûyer çêbû? Ji Diktor Kawa Ezîzî, Serokê Nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê dipirsim. Diktor Kawa gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi reya hewe çima di vê tewqîtê de ev hêriş li ser zîndana Xiwêran pêk hat? Çima Hesedê heta niha bi temamî nabêje ka çend çekdarên DAIŞî karîne birevin xwe xilas bikin? Silav û rêz. Bi rastî jî bi rêveberiya xwe ser ew nizane çend hepsî li wê hepsê ne. Eslen ew xwe ne hepsê yanî qutabxaneyekî sînae ye. Kirine hebs hinek dibêjin 3500 in, hinek jî dibêjin 5000 in. Belê. Û teqîn çêbûyî, şer çêbûyî, dîwarê xerabûne, hebs xerabûyî, raykirdin çêbûye. Ew nizanin çend da ray kirdiye. Yani nizanin yan nabêjin? Nizanin. Yani ew hejmarkirin yani hîna seytara li ser hepsê jî nekirine. Yani hîna hebs jî ne museytara li ser. Baş ew ê got ray kirin li ku ne? Şûne ku eva şeş roj in ev serma bê xwarin bê germa mana tu hinek hene ku wan pêşwazî kirine li malê xwe ragirtine. Yani eger ku em bêjin 3500 ka çend hepsê dimane û çend şûne ew jî nayê zanîn. Çima ev bûyer xerabtir yani a ji gişî xerabtir yani bi çi heqî bi rêveberiya rêveberiya xweser teroristê dinyayê gişî wê bixe nav senterê bajarê Hesekê. Zindana Guantanamo em zanin Amerîkiya anîne xistine nav zeryan li Kuba li ser dûrgehekê û bi hezaran eskerê Amerîkî wan diparêzin. Ême me xistî nav xelkê xwe û kirine dirawsiyê zankoya Hesekê. Yani Lê rêveberiya xwe ser çend cara ji wan welatan xastiye bihên dadgeh bikin, siza bidin yan jî vegerînin welatên xwe. Lê daxwaza wan nehatiye qebûlkirin. Eger got nehatin nên wan dadgah nekin, her kes nê zindaniyê xwe nebe, ez ê çima wê bixim nav sivîlan? Yani ji dêvla ew xendeqê got nav bajarê me çê dikin, malê me xerab dikin, li wê deşta Sûrî karin zindanekê bo van hepsiyan çêkin. Hemû cîhan li wan ditirse, hemû Ewropî û hemû Amerîkî ew anîne xistine nav şarê Kurdî. Ji bo çi? Yani bi zanabûn tiştekê wiha kiriye, tu dibêje? Yani eger got nezanebûn be ev ne xercê got karibin îdara welatekî bikin yan jî îdara miletekî bikin yan jî bi navê miletekî îş bikin. Meqûl nîne tu were agir bixi nav mala xwe de. Yani 5000 DAIŞiyê tew metirsîdar li cîhan tê wan bîne bixin nav senterê şar de. Bu çi armancê ye yani bi reya we? Yani wa didî diyarkirin û ji bo rêveberiya xweser ne millet giring e û ne qediyek giring e kareke tê de kar dike. Yani ew kar çi ye ew nizanim çi ye her xelkê sivîl û milletê me perîşan û ew kesê ku bi zor birin leşkeriyê û ew feqîrê alem ew bûne dahye yani. Yani bi rastî jî ev tawaneke tawanek li dijî xelkê sivîl Hesekê bûye û sebeb jê ew îdara rêveberiya Destê kê tê de heye welatên eqlîmî yan jî navdewletî hûn şik dikin? Wellahî yanî ev sînaryo hat zor in hîna baş diyar nebûye. Lê diyar e gelek xwedî mesleha hene ku vê hepsê biteqînin û vî karî bikin. Yek jê ku dijminatiyekî Kurd û Ereb çêbikin. Yani ev xelkê hala dane çûne nav gerekê Ereban. Baş tê çawa ji nav gerekê Ereban derxîne ku ev şeş ro diyar nînin, diyar ku hinek hene wan li malê xwe qebûl kirine. Yani eger ku em bêjin. Îhtîmalek wek Şingal yanî wek Kobanî bê û hêzê hevpeymanî li wan gereka xin wan tedmîr bikin. Piştî van bûyeran hewa hewl daye dige rêveberiya xwe ser nîqaşan bikin li ser sedeman lêkolînê bikin ka çima ev çêbû çi li pişt e pêşhat çawa ne. Îdarek îdareyek wisa ye munaqeşa van tiştan nake bilakis ana tu binere dahol û zirne û û def û şahî dikin û bê me em bi ser ketin. Çi bi ser ket? Li qutabxana ku di nav senterê te ye hêsîrê bir di destê te ne tu bi ser çi ket? Ka ew heladane te girtin, te seytara ser hebs kiriye. Ew ew çekdarê DAIŞ ku li nav zindanê de te wan girtiye? Nexêr. Dibêjin me 3500 dîsa girtine. Baş e ka 1500 ê dî? Kê hejmartine? Aya muşkile ne rastiyê nabêjin û ne ne jî ji îxbarê wan tê bawerkirin. Metirsiyên vê tu çawa dinirxînî di siba rojê de? Mumkin e çi li pey xwe bîne? Bi raya me muşkile hîn dest pê nebûye. Muşkile gelek dûdirêj jî heye. Muşkilekî gelekî mezin e û muamerekî gelek mezin li ser Rojavayê Kurdistan. Yanî ana bi eşkere em bên îtîlaf û muarede û ereb Kurda îttîham dikin û hûn ereba tehcîr dikin û ereb îbade kirine. Yani şerekî erebî kurdî dixwazin bixulqînin. Gelek kesê ku mesleha wan di vê meseleyê de heye bi navê wan Kurdan tawanbar dikin. Kî ne? Bi rêveberiya xwe ser ma kî? Yani Yanî em bar gişî jî bixin ser wan, ê me jî weke ENKS'ê, weke hereka siyasî tiştekî gelek mezin ji me tê xwestin. Yanî daîmen em wek mêvan li xwe temaşe dikin. Yanî ev heft ro ev şerê ku di nav şarê me dibe yek beyan ji me derketî. Wekî dî me ti tiştek nekirî. Yanî çima em ne xwediyê qediyê ne, ka em li ku ne, em Kî we qebûl nake hûn xwedanê qediyê bin? Walla ma em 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 bi wacibê xwe ranabin yanî dibê go îdî bes em mêvan bin li welatê xwe, bes em mêvan bin li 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 Stenbolê, bes em mêvan bin li vê derê. Yanî hereka me yê siyasî dibê go ciyê xwe bigire. Em bes qebûl bikin PYD istifradê bi bi Rojava û bi qediya Kurdî Sûrî bike. Istifradê bi eleqatê xwe Hûn çima li gel wan dîsa nakevin diyalogê? Rêgir çi ye? Astengî çi ne li pêşiya diyaloga we? Walla amilê me zatî ye. Ji qiyada me ye. Ma rêgirî çi ye? Amerîkî li welatê me ne, li nav şarê me ne. Yanî her şeş meha carekê em ê yekî Amerîkî bibînin wek mêvan. Çima ne her ro mutewasil in bi Amerîkî re? Ka pêwendiyê me û Amerîkî? Kî rêgir e? Kî nahêle hûn bikevina rêkeftinê? Em bên amil zatî ye, ji nav me ye, bi xwe ye. Ê aliyê we an aliyê rêveberiya xweser? Na aliyê me ma qeya rêveberiya xweser nikare nehêli ku em Amerîkî pêwendiyê xwe normal bikin û û aktîv bikin û elaqatê me berdewam bin bi hevdû rojane bin elaqatê me wan. Kes ew nekiriye ku me nehêlin em vegerin welatê xwe û em îdara welatê xwe bikin. Baş e, bi vî awayî rewş ber bi ku derê ye? Yanî ana rewş pê rêveberiya xweser û Qendîl û pkk û ew kesê ku hukm dikin Rojava qediya Kurdî nehiştine. Emeliyên. Di emeliyet nehiştine yanî ana Kurd serê sedî 25 nemaye. Êdî giş bûne Ereb. Ne bi eskerî em karin îdî tiştek bikin û ne bi demokratiyê jî em karin tiştek bikin. Maye helek wehîd ku di riya tehalif dewlî re di riya ew danûstandinên Cinêv de û heger em karibin ew guftûgoyên Kurdî Kurdî elel eqel em wan bigihên îtîfaqekê rewşek normal em li hundir welatê xwe çêbikin ev kesanê me yê derve karibin vegerin welat yanî em tiştê ku maye em Gel tehalifê peywendiyên we hene hûn diaxivin yan jî bi rêya rêveberiya xweser hûn diçin bi wan diaxivin. Em gel tehalifê peywendî hene bes her Çar meha, pênc meha carek wa dibînin. Na Ê çima hûn ji we re nabêjin astengî çi ne? Çima alîkariyê nadin ji bo rakirina van astengiyan dîsa destpêkirina diyalogê? Çi dibêjin ew? Astengî ji alî birêveberiya xweser in. Ê me ji alî me divekirî û em daxwaz dikin. Beşek ji birêveberiya xweser jî dixwazin lê Qendîl menع dike. Qendîl nahêle. Qendîl yanî PKK gelek berbestan çêdike ku dibe sebeb ku ew guftûgo bêne. Tu çaverê dike ew plana eqlîmî ser bigire dîsan Hesekê jî ji destê Kurdan derbikeve? Plan ew e. Plan ew e. Aya Amerîkî û hevpeymaniyên dewletî sor in heyat alî ku Hesekê nedin. Eger ku ew alîkar nebin Heseke çûye. Tam. Doktor Kawa Ezîzî, Serokê Nûneratiya ANKS'ê li Herêma Kurdistanê gelek spas ji bo dema hewa hûn bi xêr hatin. Serçava.